Piştî ku Êzidî li Şingalê tûşî cînosaydekê bûyîn li ser destê tîroristên DAIŞ li sêyî heştê 2014 ku bi hezarata bûne qurbaniyên ew ê cînosaydê û li wî demî û heta niha jimareke mezin ji rêkxirawên karên mirovatiyê kirin lê niha zorbeya wan rêxirawa kar nakin û hindek ji wan e di berdewam in wekû rêxirawa mafê mirovî li welatê Almanyê li bajarê Frankfurt di berdewam in li ser dirêjkirina destê harîkariya. Mawê 12 sal e ev teqrîben çar sal e ez geştîme Rêxirawa Cîhanî ya Mafê Mirova li Frankfurtê ji sala 2014 de li meha heşt eva cara hejdê ye ez seredana ya ewê dikim ez seredana Kurdistanê dikim. Ez xwe bi seyarekê hatim, seyareke Es'afê ew jî wek diyariyekê bû. Ji munezema me bo Seha Dihokê, Pirêya Doktor Nezarî. Misaedatê tem tînîn, em îtîmada xwe teqrîben sedan not êxîne ser însanêt êt merhela her mutedenî na mujtemeyê de ew jî însanêt miewaq in. Ew însanên miewaqêt pêwîstî harîkariyê ne wekî hefaza, wekî texta, wekî kursîka, wekî ekaza. Ev harîkariyê em tînîn û digehînîne wan. Ji layê xwe ve awarên Şingalê bi taybet ew xêzanên pêtivî bi harîkariya heyîn ku çendîn nexweş di nav wan xêzana de hene, sopasiya û daxwaziya bitir harîkariyan dikin. Miewaqin qî çukur. Emrê yekê heft sal in û yekê çar sal in. Teqrîben ev sê sal in min van dikana de ne. Yanî berdewam Xelîl Bozanî harîkariya me dike mala wî ye be texsîr nake. Her careka hate vê derê tê ba me û harîkariya me dike û tişta li de me û ez gelek memnûn û Xwedê xêra wî qebûl bike û gelek memnûn. Yanî nehele bes texsîr nake yanî xirada jêr tînê û Cilka tînê û yanî tiştê jê re bivê tînê bes elac jê re divê, mihtacê elacê ne. Û ji min nayê emelî jê re divê, ji min nayê ez emeliya çêkim. Emeliya wî gelka giran e. Bîrkên heçî kare bê misaedeka me bike, misaede ji me re bike. Erzaqê cana ji deh heyva carekê li dina me bes erzaq da bana me misaede kiriba em cih warê xwe vegeriya bana. Ev de destê DAIŞ de ji me vegêra bana. Ev hêviyê di me ne. Ev teqrîba bû sê sal e em pênc nefer in. Em sê keç in û dak û bavê me ne me bira nîne. Rêkxirawa Mafê Mirov li welatê Elmanyê li bajarê Frankfurt bo cara 18 harîkariyên saxlemî û mirovatiyê digehînta awareyên Şingalê. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Saet. Şêxan.